سلااو و ڕێ تەماشەوانên هێژە ez rewşa ev demeke dirêj ez ser albûmeke nû dixebitim. Hefteyek beriya niha dehê çilê 2020 albûma min a nû bi etîketa CK Müzik Prodüksiyon bi navê Tov derket. Li ser hemû platformên dijîtal û li ser YouTubeê hate parvekirin. Vêca albûma min a yekemîn axlê wesê belkî bêbîra we gelek stranên xweş Kurdî û Ermenîkî tê de hebû. Piştî albûma yekemîn albûma min a duyemîn Tov derket. Dê hep stranên kurmancî tê de heye, bi zaravayê kurmancî Kurdî tê de heye. Min di vê albûma xwe ya nû de gelek helbestên û helbestvanên qedirbilind min cîda. Kesên wek helbestvanên wek Kamran Ali Bedirxan, Fêrikê Yûsif, Mamoste Aram Tigran helbestê wan di vê albûmê de cî girt. Her wiha helbestvanê ku aniha jî hê dijî weke Dr. Ahmet Kaya, Miradî Doğan ew jî besteyên xwe, helbestên xwe, müzikên xwe dan min ku ez di vê albûmê de bixwînim, îcra bikim. Tov me çima navê Tov danî, ez dixwazim behsa vê jî bikim piçik. Tov îlhama xwe ji zemanên qedîm distîne aras. Hê ku dil û zeman sînorên ser rûya erdê hê naz nekiribû. Behsa zemanên ku evîn jê difire dike û ji xwe ber ziman jî ber bi henûnbûnê ve birê dikeve. Tov navê Tov ji xwe ji rabirdûya bîra helbestan sûd werdigire. Carna behsa awirên delaleke şermokî, carna behsa gazindên xortekî dike. Carna behsa bavekî mihacir dike ku şîretan li keça xwe dike û carna jî behsa malayekî ku bi nefs û baweriya xwe re ketiye îmtihanê dike. Derhêneriya vê albûmê müzik û aranjeyên vê albûmê ji alî Hakan Gürbüz ve hate çêkirin. Me ji serî de gava me vê albûmê dîzayn kir, me xwest ku em vê albûmê bikaribin li hemû dinyayê, serenserê dinyayê bikaribin lê bidin. Ji ber ku hemû hişmendiya me û felsefeya me ew e ku dema li dinyayê gava meriv diçe festîvalên müzîkê stranbêjekê derdikeve û dikare meriv mest bike. Ne hewcê ku hûn bizanibin ew bi çi zimanî dipeyve. Gerdûniya müzîkê jî ji xwe ev e, ez karim bêjim. Em jî weke müzîkşenên ku xwedî hezar cûreyên melodî û besteyan melodiyên gelek xweş ji axa wî difire. Divê em bikaribin van helbestên xwe, van müzîkê xwe bikaribin li seranserê dinyayê bidin naskirin û bi müzîka xwe beşdarê van festîval û çalakiyan bikaribin bibin. Vê albûmê de albûma bi navê Tov bi amûrên kevneşopî û modern me bikaranî, her du alî jî me bikaranî. Ez karim bêjim cûreya vê albûmê wek progresîv folk, yanî müzîka ku gel bikartîne û ew müzik pêş ve diçe, em dikarin bêjin di kategoriya progresîv folk di müzîka dinyayê de tê hesibandin. Albûm bi eşq û kedeke gelek mezin hat avakirin. Gelek kesên navdar jî di vê albûmê de lêdan bi amûrê xwe. Sê hostayên bi vê albûmê de rêhevaltiya min kirin. Di müzîka dinyayê de jî xwedî ciyekî taybet in ev kesên hanê. Di gîtarê de Cenk Erdoğan, di kopûzê de Coşkun Karademir, di daholê de Ömer Aslan tev li vê albûmê bûn bi kedeke mezin, bi coşeke mezin rêhevaltiya min kirin. Her wiha hemû albûm li Stenbolê li Tirkiye hat qeydkirin. Di stûdyoyê mîksxane Drambas û stûdyo Undo ev qeydên hanê hat avakirin. Mix û masteringa wê jî Evren Arkman kir, ew jî li Stenbolê dijî. Ez karim bêjim aniha hêviyê me ew e ku em vê albûmê bidin naskirin. Di albûmê de şeş heb stranên nû hene, deh heb stranên gelerî, deh heb jî stranên klasîk hene. Deh heb ji van besteyên nû de jî eydê min e, min bi xwe nivîsiye. Hêviya me ew e ku em van strana hem bînin li aliyê we, aliyê welat, aliyê Kurdistanê û li seranserê dinyayê em bikaribin van strana bidin nas
baskirin û bi hevre em karibin bêjin. Hûn dikarin li ser malpera me li ser YouTubeê van hemû strana guhtar bikin, bi navê rewşan hûn dikarin lêgerînek bikin. Her wiha li ser Spotify, iTunes, Apple Music hûn dikarin guhtar bikin. وەکی din jî albûm ji bo albûmê jî em ê li dest bi konsera bikin. Konsera me ya yekemîn li Stenbolê wê vê çêkirin ji bo danasîna vê albûmê. 29 Mehê li Stenbolê li sehneya Dika Modayê konsera yekemîn wê vê çêkirin piştre Enqere, İzmîr. Hêvî darim em ê werin Duhokê jî werin Hewlêr, Silêmanî û silavek bidin we. Ez gelek spas dikim ji bo televizyona Rûdawê ku ev şensahanî da me û silav û rêz bi hezkirin û maç silavên germ ez ji we re dişînim. Serçava.